Li Namanganê ew dest bi perwerdeya zimanê rûsî dikin. Sala 1954 an bavê min bi dayika min Refîqa Osmanova re hevdu nas dikin û dizewicin. Sala 55 an xwişka min Saşa ji dayik dibe. Paşê sala 58 an Mistefa Barzanî radigihîne ku em ê vegerin welat. Wê demê li şaroçkeya Vrevskî an ku li Almazara îroîn gelek Kurd zevicî bûn. Kî jina Teter, kî Uzbek, kî Tetera Kirim, kî Tetera Kazanê anîbû. Her yek ji wan êdî du sê zarokên wan hebûn. Hemû siwar dibin keştiya Grozya û digihîjin Besraya Iraqê û paşê jî derbasî Kurdistanê dibin. Sala 1961ê şer ji nû ve dest pê dike. Sala 62an ez li Hewlêrê ji dayik bûme. Dayika min tev zarokên xwe diçe Bexdayê û li wê derê ji bo min nasnameya nû çêdike û paşnavê xwe yê Hebîbûlîn bo min dide nivîsandin. Her wiha wisa dide nivîsandin ku qaşo ez li Bexdayê ji dayik bûme. Ji xwe di nasnameya min de wisa nivîsîne, Bexda, Iraq. Ew ji tirsa xwe wisa nivîsandiye. Lewre dengoyek belav bûbû ku kurekî Rehman ji dayik bûye û metirsî heye ku wî bikujin an jî bigirin da ku bavê min destgîr bikin û dayika min bi alîkariya Balyozxaneya Sovyetê ji Iraqê der Karî zor û zehmetiyên şer bikişîne. Zarokên wê biçûk bûn û ew ji bo wan ditirsiya. Em bi hev re bi keştiya Grozya mehek rê çûn û gihiştin bajarê Odesayê. Ji wir çûn ta Moskuyê û ji wir jî ta Taşkentê. Sala 1964 an careke din di navbera Iraqê û Kurdistanê de agirbest tê ragihandin. Hingî bavê min pê dizane ku dayika min Iraq bi cih hiştiye. Ew biryar dide ku malbata xwe peyda bike û sala 65 an bi awayekî neqanûnî ji Iraqê derdikeve. Dîsa ji Îranê di ser çemê Erezê re ji sînor derbas dibe. Ji xwe wî hemû rê baş dizanîbû, lê li ser sînor wî destgîr dikin. Mehek an didu ew girtî dimîne. Paşê diya min ku hevwelatiyê Sovyetê bû, serlêdanê dike û payîzê bavê min êdî digihîje Taşkentê. Armanca bavê min ew bû ku malbata xwe vegerîne, lê KGB an ku îstixbarata Sovyetê jê re dibêje Tu here, lê malbat dê bimîne. Ji ber ku ew malbateke Sovyetê ye. Êdî tu çara bavê min namîne. Ew bê malbat nikaribe wegere. Di encamê de ew jî dimîne. Sala 1972 an bavê min hewl dida ku malbata xwe vegerîne Kurdistanê. Hemû belge amade dike û dişîne. Li vir hikûmeta Sovyetê ji me re 48 demjimêr wext da ku em biryara xwe bidin. Birayên dayika min dest bi îqnakirina wê kirin ku bimîne. Wan digot şaşiya xwe ya berê dubare neke, zarokên xwe bifikire. Dayika min gelek dixwest vegere. Belge jî amade bûn lê di encamê de dimîne. Lê pêwendiya me berdewam dikir. Bavê min bi rêk û pêk name dişand. Alîkarî dişand gur derfeta xwe. Karê xwe yê pêşmergeyê jî dikir û me jî ji bîr nedikir. Îca çarenivîsa me wisa bû. Pêwendiya me tenê hingê hat birîn dema ku wan koç kirin Îranê. Lê paşê bere bere pêwendî ji nû ve hat danîn. Bavê min ji Nexedeyê ji me re name dişand. Dayika min sala 93 rehmeta Xwedê kir. Wê ji me re şîret kiribû ku tekez serdana welatê xwe bikin, pêwendiya xwe winda nekin. Lewre vegera me ya Uzbekistanê hukmê qederê bûye. Dema Yekîtiya Sovyetê hilweşiya, bavê min biryar da ku biçe welêt. Wî mala xwe firot ku bi heman diravî xwe bigihîne Iraqê. Lê mehek beriya ku bi rê bikeve li vir mixabin di bin tekera otobusê de ma. Wisa jî dîtina welatê xwe jê re nebû nesîb. Sala 2004ê peyamek hat bo hevjîna min ku bavê wê Babekir li vir ji nû ve zeviciye û malbata wî ya duyemîn peyam şandiye ku werin, Kurdistan êdî azad e. Rewşa welêt gelekî baş e. Di serî de min ji hevjîna xwe re got tu here, ji ber ku te û birayê te gazî kirine. Birayê wê Zubeyr hingê sax bû. Ew di ser Îranê re çûn. Li Îranê birayê wê Nadir pêşwaziya wan dike û ew cara pêşîn sala 2004 an. Pê li erdê Kurdistanê dikin. Paşê hevjîna min ji wir ji min re telefon vekir û got Mehmûd tu jî were û ez û kurê min jî em çûn Kurdistanê. Li ser sinûrê hemû xizmên me hatibûn pêşwaziya me. Birayên min, xwişkên min, heta metên min ên temenmezin jî hatibûn. Wan pir bi germî pêşwaziya me kir û em hemû digiriyan. Em bi hev re ji sinûr derbas bûn û em gihiştin mala bavû. Me wisa welatê xwe dît. Birayên min pir baş in. Fikrî derhêner e. Film dikişîne, dokumenterî, sînemayî, ez baş nizanim. Nadir dîroknas e. Dêmeriya min êdî temenmezin e. Ew jî çendî ku jê hat piştgiriya me kir. Demekê em li gel birayên me jiyan, li gel dayika min a duwemîn. Piştî ku hevjînê min û kurê min dest bi kar kirin, me xaniyek bi kirê kir. Belê, em li Kurdistanê man. Dora sal û nîvekê em li vir jiyan. Paşê bi malbatî em vegeriyan hatin Taşkentê. Lê her sal ez diçim. Ji ber ku ez maaş distînim. Hem jî xizmên min, xizmên hevjîna min li vir dijîn. Bêguman xeyala min ew bû ku ez li vir bimînim. Xwedê hez bike eger derfetekî wiha hebe, eger xaniyekî bidin me da ku em bi malbatî bikaribin lê bijîn, ez ê bi kêfxweşî tê de bimînim. Ez spasdarî welatê xwe me. Ez dixwazim ku her tim pêşmergeyên me bi bîr bînin. Bila ji bîr nekin çawa wan ji bo azadiyê têkoşiyan. Ez spasdarî hikûmeta Kurdistanê me ku alîkariyê dide ji bo parastina bîranîna wan. Alîkariyê dide zarokên wan weke zarokên xwe.